Dema xweş be bînerên hêja îro nehî çile 2021 ji rojan roja şemiyê bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên ku li seranserî cihanê rodan em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilem ji Endoneziyayê dest pê bikin Endoneziyayê ragihand ku balefira peywendiya li gel wê qut boyê li nava deryayê ketiye xwarê. Qenala Metro TV di nûçeyeke xwe de ragihand ku piştî rabûna balefira rêwiyan bi 5 deqeyan balefir ketiye. Ji ber dem û agahiyê ketina rêwitiyê tê texmînkirin ku balefir li nava deryayê ketiye. Balefir ya şirketa Rêwigeha Sirjay ya ku zêdeyê 50 rêwî li nav bû. Berdevkê Wezareta Gihiştinê Adrî Îrwatî diyar kir ku ji bo zanîna cihê balefir lê ketî ew bi Komîteya Parastina Gihandinê ya Netewî re kar dikin. Îrwêtî da zanîn ku piştê balefir rabûyî bi 5 deqeyan ango saet di 13 û çilan de êdî peywendî li gel qut bûye. Ev jî dîmenên parçeyên balefirên ku li nava deryayê hatine dîtin. Li nexweşxaneya paytexta Jakarta ji bo her rewşeke bizîşkê ji bo lezgîniya amade ne. 29 Cotmeha 2018 an jî di encama ketina balefireke Endoneziyê de 189 kes miribûn. Belê bi Amerîkayê dewam bikin, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump yê di hilbijartina serokatiya welat de li pêşberê Joe Biden yê Partiya Demokrat winda kirî, bi hêrsa xwe welat xistiye nava aloziyeke zêde. Êdî pêla îstifayan Partiya Komarparêz ya ku Donald Trump serokê wê ye ji hev xistiye, hemwextî vê Seroka Meclisa Nûneran Nancy Pelosi jî bi Serokê Fermandariya Giştî re axivî û xwest di vê dema Trump ya li ser desthilatdariyê dimêne de li pêşberî her êrişeke nukleerî hişyar bin. Bîstê çile wê Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Donald Trump erka xwe ya serokatiyê dewrî Joe Biden bike. Êdî polîtîkayên welat wê li gorî demokratan bi rê ve biçe. Lê tevî 12 roj ji bo merasîma dewrkirina erkê serokatî mayî li welat nearamî û tirseke zêde heye. Seroka Meclîsa Nûneran Nancy Pelosi ji bo van rojên dawî yên serokatiya Trump bê pirsgirêk û derxistina şerekî biqede bi Serokê Fermandariya Giştî yê welat Mark Milley re axivî. Pelosi ji Milley daxwaz kir ku di vê dema serokatiya Trump de hişyar bin û ji bo êrîşeke bi çekên nukleerî pêk neyê tevdîran bigire. Pelosi ku ragihand ew bi Milley re axiviye, Trump jî weke bêdeng e bi nav kir. Rewşa vî serokê bêdeng e ji viya metirsîdartir nedîtibû. Li dijî her êrîşeke bêdeng ji bo parastina gelê Amerîka, welat û demokrasiyê tişta ji destê me were divê em bikin. Piştî bûyera çarşemê ya êrîşa alîgirên komarparêzan li ser sorkirina Trump berê xwe dan avahiya Kongresê, yek ji feremberê polîsan 5 kes miribûn û bi dehan jî birîndar bûbûn. Ev bûyer bû sedema ji nava komarparêzan pêla îstîfayan dest pê bike. Cîgirê Berdevkê Koşka Spî Sara Matthews, Rêveberê Karê Civakî yê Koşka Spî Ricky Nîsîte û Rêvebera Taybet ya Pênûsa Mîlînîa Trump Stevianî Gresham ji erka xwe îstîfa kirin. Her wiha wezîrên perwerde û ragihandinê ji erka xwe îstîfa kirin. Tê gotin şêwirmendê parastina netewî yê welat Robert O'Brien di kêliya dawiyê de ji îstîfayê hatiye vegerandin. Hêja li Koşka Spê de amadekariyên ji bo hilbijartina ku bi dawî bûye û serokê wê diyarkirî Joe Biden amadekariyên merasîmeke mezin têne kirin lê hîna merasîm pêk nehatî careke din rojeveke sereke li ser pêkanîna merasîmê û daxuyaniyên li ser vê yekê têne dayîn. Di vê çarçovê de di merasîma ku were lidarxistin de. Aliyên Demokratan dibêjin wê merasimeke pir bi heybet were çêkirin lê ji aliyê Komarparêzan ve êdî nerihetiyeke pir zêde xwe daye der. Di bîstê çilê de wê merasima sondxwarinê ya Serokê nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden pêk were ku li hemberî vê yekê ji niha de êdî gelek aliyan xwe amade kiriye ku Di merasîma li ku Koşka Spî pêk were ya sondxwarinê de beşdariya xwe bikin û li merasîmê de amade bin. Lê vê yekê heta niha rojeveke sereke li gel welatiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê daye çêkirin ji ber ku bûyerên di pêncê çileyê de rû dan û hilbijartina pêncê çileya li Georgia û pê ve dest pê kir aloziyeke zêde bi xwe re daye avakirin. Li hemberî vê yekê êdî Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di hilbijartinê de winda kirî Donald Trump, Twîtek careke din weşand û ev twîtera wê jî ji xwe bo twîtera wî ya dawî ya li ser hesabê twîterê û twîterê jî êdî malpera Twitter ya Donald Trump bi awayeke giştî da rawestandin. Trump di twîta xwe ya herî dawî ya ku weşandî de bi awayeke eşkere dibêje ew di merasîma sondxwarina dewrkirina erka serokatî ya ji bo namzetê Partiya Demokrat Joe Biden yê di hilbijartinê de birêjeyeke pir bilind bi ser ketî de amade nebe û bi vê awayê jî helwesta xwe ya di pêkanîna vê diyarkirina sonda merasîmê de jî dide diyarkirin û ew ê di merasîmê de li gorî ku tê xwestin amade nebe. Jixwe ev yek jî polîtîkaya ku Donald Trump û rewşa niha ya li Amerîkayê hîn bi awayeke zelaltir û eşkeretir dide diyarkirin. Li piştî daxuyaniya ku li ser Twitterê ya jaliyê Donald Trump ve hatî dayîn, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yê hatî hilbijartin Joe Biden jî li hemberî vê yekê daxuyaniyek vê carê çapemeniyê da û got ya herî baş ew e ku ji xwe keseke weke Donald Trump di merasîma sondxwarinê ya li Koşka Spî de amade nebe ji ber ku Joe Biden di bûyerên dawî yên ku li Kongresê pêk hatin û Sorkirina Donald Trump ya ji welatiyan re û hêzkirina wan ya ji bo çayina li ser Kongresê de Donald Trump bi baweyeke zêde tometbar kiribû û sedemê vê yekê Donald Trump dabû diyarkirin. Ji ber vê yekê dibêje bila Donald Trump di amadebaşiya wî ya di merasîma sondxwarinê de amade nebe wê ji bo gelê Amerîka û ji bo kesên ku beşdarî merasîmê bibe wê geleke baştir be. Li aliyeke din merasîmê de wê beşdarbûneke pir zêde ya Amerîkayê pêk were ango serokên berê jî yên Dewletên Yekbûyên Amerîka yên erkê xwe pêk anîn û dewr kirine jî ragihandin ew ê di hilbijar ew ê di merasîma sondxwarina Joe Biden de amade bin. Yek ji wan jî namzetê serokê berê yê ku di sala 2016 de dema erka xwe bi dawî dibû Barack Obama bû. Barack Obama dibêje ew ê di merasîma Sondxwarina ku wê li Koşka Spî de pêk were amade be li aliyeke din George W. Bush, herwiha Bill Clinton û herî dawiyê jî Jim Carter ku yek ji serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê herî ku demên derbasbûyî serokatiya welat kiriye û niha jî di temenê xwe yê 96 saliyê de wiya ragihand ji ber ku rewşa tenduristî Ya wiya ew nikare beşdarî merasîmê bibe lê careke din jî kêfxweşiya xwe ya ji bo merasîma ku were lidarxistin jî anîbû ziman. Merasîmê were lidarxistin amadekariyeke pir mezin û zêde ji bo vê yekê tê kirin lê îro jî di nav de ji bo Amerîka û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi taybetî 12 rojên pir bi krîtîk hene. Ji ber ku Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ku qet naxwaze dest ji desthilatdariyê berde, dest ji Kursiyê Koşka Spî berde di kîjan kêliyê de wê çi bike ev yek nayê zanîn, vê yekê jî bi xwe re metirsiyeke zêde li gel hem Partiya Komarparêz, hem Partiya Demokratan, hem welatiyên Amerîk û hem jî li seranserî cîhanê metirsiyeke zêde daye avakirin û ji ber vê yekê jî me jî got 12 rojên bi tirs li pêşiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ye û bi vê yekê re jî piştî 12 rojên din Di roja bîstê çilê de wê Serokê nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden bi kabîneya xwe ya nû, bi rêveberiya xwe ya nû êdî polîtîkayên welat diyar bike û ev polîtîka jî wê di dema pêş de bi çi awayî werin meşandin wê awayekê hîn zêdetir xwe bide der. Jixwe her di heman çarçovê de di derbarê komîteya ku û rêveberiya dona ya Joe Biden dayî diyarkirin de ji nûçeyeke me heye em bêre dewam bikin. Serokê Hilbijartiyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden nûnerê berê yê Koalîsyona Navnetewî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê Brett Margok weke nûnerê Rojhilata Navîn û Afrîkaya Bakur erkdar kiriye. Rojnameya New York Times û CNN'ê ragihand ku McGurk weke rêvebereke payabilind yê Konseya Ewlekariya Neteweyî ji bo Rojhilata Navîn û Afrîkaya Bakur hatiye hilbijartin. McGurk di sala 2018 an li dijî biryara Donald Trump a vekişîna hêzên Amerîkayê ji Sûriyeyê ji erka nûnerên. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yên di Koalîsyona Navnetewî ya li dijî DAIŞ'ê de îstifa kiribû. Brett Margol ji rexnegirên êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. McGurk bi peyameke li ser hesabê xwe yê Twitterê kêfxweşiya xwe anî ziman û wiha got, Di nava deh salên dawiyê de bi Serok Joe Biden re min kareke û xizmetek da meşandin. Di vê dema dîrokî û zehmet de serokê ku pêwîstiya me pê heye ew e. Belê Tehranê gef li Netewên Yekbûyî xwar û got, ger cezayan li ser welatê hatine ferzkirin heta 21 Sibatê neyê rakirin, wê hemû çavdêrên Saziya Enerjiya Atomê ya Navneteweyî derxînin derveyî sînor. Endamê avaker yê Rêveberiya Parlamentoya Îranê Ehmed Emîrabadî Ferhanî li ser helwesta li dijî cezayên li ser welat hatî ferzkirin di televîzyoneke Îranê de axivî. Ferhanî got, Eger cezayên di aliyê aborî, bank û petrolê de heta 21 Sibatê neyên rakirin, ew ê çavdêrên nukleerî yên Netewên Yekbûyîn ku li welatin dersînor bikin. Ferhanî da zanîn ku ev dem ji bo Joe Biden yê were li ser desthilatdariya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê weke fersenda hatiye diyarkirin. 2018 an Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ji peymana nukleerî ya bi Tehranê re vekişiyabû û dest bi ferzkirina cezayan li ser welat kiribû. Vê yekê di aliyê aborî û siyasî de bi xwe re zexteke mezin li welatê Îranê anîbû. Belê Serokê Koreya Bakurî Kim Jong Un lîsteya çekên pêşketê yên teknolojiyê parve kir û bi vê careke din gev xwar. Piştî pênc salan Partiya Karkeran a Kore kongreya xwe ya heştemîn li dar xist. Li gorî nûçeya Ajansa Navendî ya Koreyê, Serokê welat Kim Jong Un di kongreyê de axivî û diyar kir ku ew ji bo danûstandinên bi Amerîkayê re amade ne, lê ji bo ew bi dijminan re bikarin şer bikin, divê daneyên bihêzkirina nukleerî zêde bikin. Kim Jong Un careke din Amerîka weke dijminê herî sereke yê welat nîşan da û da zanîn ku kî were li ser rêveberiya Amerîka wê vê yekê nede guhertin ji ber ku di bingehê polîtîka wan de ev heye. Jong diyar kir ku domandina polîtîkayên wan yên bi Amerîkayê re girêdayî Washingtonê ye û got, Heta welatên dijmin çekên nukleerî bikar neyênin em jî bikar nayînin. Serokê Partiya Koreyî li wê yekê mikur hat ku polîtîkayên wan yên pêşxistinê ku ji bo pênc salan hatibûn destnîşankirin encam negirtiye. Hêjayî bibirxistinê ye ku kongreya 2016 herî dawî civiyabû di Partiya Karkeran a Koreyê de saziya herî xwedî biryar e. Berê bînerên hêja li herêmeke nêzî paytexta Iraq Bexdayê li dijî koalîsyona navdewletî bi pêşengtiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê êrişek pêk hatiye. Li gorî axaftina yek ji rêveberên ewlekariya Bexdayê ji ajansa fermî ya dewleta Tirkiyeyê re li herêma Başûr Rojavayê paytextê êrişek li dijî karwaneke koalîsyonê pêk hat. Di êrişa li Yusiviyeyê de êrişeke bi çekên teqemeniyê hatiye lidarxistin. Hate zanîn ku bombeyên teqemeniyê li kêleka rê hatibûn danîn û di dema derbasbûna karwanê koalîsyonê de hatine teqandin. Heta niha nasnameya kesên teqîn pêk anîne nehatiye zanîn. Lê li herêmê hêzên Iraqê dest bi lêkolînê kirin. Hêzên koalîsyonê jî heta niha li ser bûyerê ti daxuyaniyek nedaye. Li Iraqê di nava sê hefteyên dawiyê de ev êrişa dehane li dijî hêzên koalîsyonê pêk hatiye. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî êrişên li dijî wan dispêre komên girêdayî Îranê yên li Iraqê. Pênce çile Parlamentoya Iraqê bi piraniya dengan biryara derketina hêzên biyanî yên li welat girtibû. Li Lîbya her çi qasî niha bêdengiyek heye lê metirsiya di her kêliyê de careke din şer derbikeve heye, Wezîrê Karên Hundirîn yê Hikûmeta Wîfaq ya Îxwanî Fethî Paşa Axa diyar kir ku wê derketina hêzên biyanî ji herêmê li gorî qonaxan pêk were. Li aliyeke din Serokwezîrê Îtalyayê Joseph Conte li Roma bi Serokê Hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Mislimîn re civiya, aliyan teqezî li ser hilbijartina li herêmê pêk were û danûstandinên bi serkêşa neteweyên yekbûyî kir. Wezîrê Karên Hundirîn yê Hikûmeta Wîfaqê Fethî Paşa Axa yê ji bo dema pêş wek namzetê herî berbiçav yê Hikûmeta Wîfaqê ya Ixwanî tê dîtin, li ser rewşa li welêt ji ajansa Associated Press re axivî. Fethî Paşa Axa ragihand ku bi dewleta Tirkiyeyê re li rojavayê welat operasyoneke mezin li dar bixin. Di roportaja ku ajansê parve kirî de careke din îşaret bi hebûna hêzên dewleta Tirk ya li welêt hate kirin. Paşaxa li ser derketina hêzên biyanî ji welat jî anî ziman ku ev yek wê li ser qonaxan pêk were. Li gorî peymana agirbestê ya 23 Cotmehê ku navbera aliyan de hatî ragihandin, di nava sê mehan de divê hêzên biyanî ji welat derkevin. Lê ev biryar heta niha nehatiye pêkanîn. Paşaxa jî bendewariya xwe ya ji bo Rêveberiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ya nû anî ziman û daxwaza piştevaniyê kir. Di civîna nehê mijdarê de di forma danûstandinên siyasî yên Lîbyayê nûnerên welat bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî li Tûnisê civiyan û li ser pêkanîna hilbijartina li welat ya 24 ê Kanûna 2021 an lihevkirinek pêk hatibû. Li aliyekî din, Serokwezîrtiya Îtalya bi daxuyaniyeke nivîskî naveroka hevdîtina di navbera aliyan de ragihand. Wezaretê diyar kir ku Giuseppe Conte ji Serrac re gotiye, Riya herî baş ya parastinê, pêkanîna rêgeza danûstandinên di bin siya netewiniyek bûyî de ye. Conte piştevaniya xwe ya ji bo hilbijartina meha Kanûnê ku li Lîbyayê pêk were, anî ziman. Piştî hevdîtinê Conte li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek weşand û wiha got, Bi Serok Serrac re hevdîtinek çêkir, îşaret bi girîngiya pêvajoya di bin sîwana Netewên Yekbûyî de hate kirin, Îtalya piştevaniyeke xurt ji bo danûstandinên Lîbî-Lîbî dike. Piştî dawîkirina aloziya Kendavê ya navbera Erebistana Siûdî û Qeterê, Riyadê deriyê sînorî yê Selva vekir. Qenala El Exbariyê ya Erebistana Siûdî li ser hesabê xwe dîmenê vekirina deriyê Selva yê sînor weşand. Di dîmen de erebeyeke ku ji Qeterê derbasî Siûdiyê dibe hate dîtin. Qeteriyên ku derbasî Siûdiyê dibin jî jî dibêjin weke ketina xaka welatê xwe yê duyemîn in. Qeteriyan gotin kesên li ber deriyê sinor ew bi gulan pêşwazî kirine. Îro jî Îmaratê deriyê sinorê xwe yên bi Qeterê re vekir. Siûdî Erebistan, Îmarat, Bahreyn û Misir ji pêncî Hezîrana 2017 ve ji ber piştevaniya Qeter ya bi komên terorîst re hemû xebatên xwe yên dîplomasî dabûn rawestandin. Ev yek jî bi xwe re ambargoya li ser welat anîbû. Kuweytê ragihandibû ku navbera Riyad û Dohayê di çarî çileyê ve hemû rêyên navbera her du welatan de hatine vekirin. وهذه المسيرة المباركة جلالة السلطان قابوس بن سعيد وصاحب السمو الشيخ صباح الأحمد رحمهم الله. Navenda Tezê ya Hiqûqî ragihand ku Hûsiyan gelek sûc li dijî Yemeniyan pêk anîne û ser malên welatiyên li herêma Hîmayê yên li bakurê Tezeyê de girtine. Her wiha ji bo rawestandina van sûcan banga destwerdaneke navnetewî hate kirin. Navendê diyar kir di encama sûcên komên Hûsiyan de yên li herêma El Himêyê ya li bakurê parêzgeha Teziyê li başûrê rojavayê Yemenê de heşt sivîl hatine kuştin û 24 sivîlên din jî birîndar bûn. Navendê doh di daxuyaniyekê de diyar kir ku komên Hûsiyan ji çarşemê ve gundên yên li herêmê El Himêyê yê dorpêç kirine. Tê gotin pêngaveke bi tevlîbûna bi dehan tîm, panzer û tankan li dijî wan dane meşandin. Navendê daxuya kirin ku di encama wan êrişan de welatiyek hatiye kuştin û 13 sivîlên din jî birîndar bûn. Bi van daneyan re jimara kuştiyan jin û zarok jî di nav de gihişt heşt kesan û 24 ên din jî birîndar bûne. Li gorî daxuyaniyekê komên Hûsiyan bi ser 63 malan de girtine û 45 welatî revandine. Her wiha operasyonên serdegirtin û revandinê jî dewam dike. Li eyaleta Maharashtra ya Hindistanê agir bi nexweşxaneyeke zarokan nû ji dayik dibin ke di encama şewatê de 10 zarokan jiyana xwe ji dest dan. Polîsên Hindistanê ragandin ku li bajarê Bandara agir bi nexweşxaneyê ketiye. Di encamê de 10 zarokan jiyana xwe ji dest da û polîsan karê heft zarokan jî xilas bike. Tê gotin agir ji ber elektrîkê pêk hatiye. Rêveberiya nexweşxaneyê da zanîn ku zarokên jiyana xwe ji dest dayî ji ber bê oksîjen mayîne pêk hatiye. Berpirsan xwestin li ser bûyerê lêpirsînek pêk were. Dadgeha Bilind ji ber bûyerên bi vî awayî û nexweşiyên ku nexweşan vîrusa korona lê heyî raporek xwestibû. Serokwezîrê Hindistanê Nurenda Modi bi peyamekê li ser hesabê xwe yê Twitterê xemgîniya xwe anî ziman. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî sereke û balkêş me di 20 deqiqan de hewl da bi we re parve bikin û heta roja sêşemê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad bextewar.